Xwe li dîf mêjûnivîsyon û dîrokzan û xelkê menteqê behs diketin bêjin mêjû û dîroka vê şikeftê zivirî te heta 6000-7000 sala berî zayînî. Demê ew miletê Kurd li demê li Kurdistanê jiyan eve ev şikefte bi kar îna bo wekî em şê mêjîn cihekî. Çimku di wî demî de ku destpêkê Xwedê beşerdan û çi xanî û maxanî û gund nebûn, îca eve wekî bi xwe kiribû cihekê jiyanê jiyan. Û wirde wirde em şên bêjîn ev cih hatiye bi kar înan wekî perestgehekê, wekî mebedekê. Li dîf dîrokvana û xelkê menteqê jî behsê dike dibêjin ku ew diyanetê semawî wekî cihîya, wekî falla, dîf da piştîngî zeredeştiya ev şikefte bi kar îna wekî perestgehekê da. Û ev cih em şên bêjîn ev e êk ji wan cihên dîrînînê dikevin yanî êk ji nîşanê ku mêjûya kevin li Kurdistanê hebû. Ta sala 78ê yani çunku şikefta înişkê ser wizareta şînwarî bû athara em şên bêjîn hatiye veguhastin bi wizareta geşt û guzarê di wî demî de ev hatiye bikarînan wekî erdekê geştiyarî. Bes nîjekirin em şên bêjî piştî em hatîn ber hingî tiştek yanî çunku ev şikefte tiştekî em şên bêjîn yanî destkarî tê de nahête kirin ku tu bêjî nîjekirin nav şikeftê de nahête kirin çunku nabîtin jî. Çunku ev êk erd êk ji wan erdê dikevinin erdekê dîrînî ne çi nabît mirov destê xwe tê de biketin. Belê em şên bêjîn ji nav şikeftê de bi xwe de jî me hindek tişte ter ne termîmatin bes em şên bêjîn me berekê canê xistiye binî de me hindek hinde tiştê gorînê yê yanî em şên bêjîn yê dikêm em neşên çunku gelek gorîna bêxinê me nevêt mealimê şikeftê de bêne gorîn me divêtin her wekî nîşanê şikeftê bête kirin em şên neşên bêjîn bêjî me te hinde tişta nav şikeftê de bikeyin ku ew nîşanê şikeftê nemînîtin.